Bi beşdarbûna jimareka dezgehên çap û weşanê, pêncemîn pîşangeha Duhok ya pertûkan li Hola Kongiran li Zankoya Duhokê hate vekirin. Di vê pêşangehê de zêdetir ji 10,000 nav û nîşanên pertûka hatine berçavkirin. Karmendekî Rêveberiya Çap û Weşanê ragihand, pertûk bi her sê zimanên Kurdî û Erebî û Îngilîzî di bavên cuda cuda hatine nimayîşkirin. Pêşangeha Duhok ya pêncî ya pertûkê ser astê parêzgeha Duhokê tê tevekirin. Nêzîkî 10,000 nav û nîşan hene bi Kurdî û Erebî û Îngilîzî. Zêdetir ji 20 dezgehên çap û belavkirinê jî li Herêma Kurdistanê derve Lubnanî ne, Misrî ne, Sûrî ne beşdariya tê de kirî. Ew pertûk çi ne ye? Xwedê cora û cor in. Me wekî min gotî bi zimanê Erebî, Kurdî, Îngilîzî û Rokî ne, zastî ne, girêdayî meselen qanûnê ne, rîwayen yanî hemî biwarê jiyanê xwe vedigirin ev pertûkê. Ji layê xwe ve amadebûyên vê pêşangehê bi ferz dizanin hikûmet û layên peywendîdar zêdetir giringiyê bi vî biyavî bidin. Xwîndkarek jî dibêjît, pêtiviya mifa ji pertûkê wek jêder bihête wergirtin. Vê gavê îhtîmala vê esrê teknolojiyayê û înternetê çêdibîtin piçekî xwendevayê kitêbê kêm kirî bes hem cara yanî eger tu bihê sehkeye zankoyê yan sehkeye van ewê dît me zankoyê çêdibît gelek car pêdivî hindek kitêba ne ew kitêb çêdibît tu bi înternetê dest nakevin. Xwendina te bo kitêbê ev kitêbê tê tarîxê îhtîmala te gelek hebin seqafeta mirovî pê zêde dikin. Yê ilmî îhtîmala vê gavê çêdibît tikê jî bin nav de bahra pitir tarîxî ne bes kitêbê ilmî gelek gelek taleb tajbîtê û bi taybetî vê gavê wek wek em em xelkê me em ji erebî vebûn û Kurdî jî me çêbit wasa wek me sadirê ilmiyê dirist me nînin çunku hêşta ev e çendek nîka em ê pêgehîn. Dina kitêbên giştî an ku neyê muteleq bi zankoyê ve bîte ji derekê ku mirov pitir faydeyê şiyê xwe di zankoyê bînîtin û jî bîte pitir yanî mirov malumatê xwe zêde ke di xwendina kitêbê gelek ya can e malumatê mirovî zêde dibin seqafeta mirovî ya giştî pitir lê têtin ekîd yanî gelek her talebekî ji bilî xwendina zankoyê û qutabxaneyê xwendineke xaricî jî hebîtin belê eger her çi nebîte eger rojê mirov nîv saetekê jî pertûkeke xaricî bixwînîtin gelek baş e. دوو ساڵە هەندێک زیاتریش دەبیت لە ئاستی پێویست نییە دەعمی حکوومەت بۆ پەڕتووک و چاپکردنی پەڕتووک. ئێستا ئێمە وەکو بەشی زنجیرەی کتێبی منداڵان کە خۆم ئێستا من لەوێ بەرپرسم ئەوە بۆ دوو ساڵ نەمانتوانیە هیچ پەڕتووکێک بۆ منداڵان با بڵێن چاپ بکەین کە زۆر زۆر پێویستە و زەڕووریشە بۆ ئاستی ڕۆشنبیری منداڵان تا بتوانین منداڵان فێر بکەین کە کتێب بخوێننەوە چونکە کۆمەڵگا بە خوێندنەوە پێش دەکەوێت. Pêşangeha Duhok ya pertûkan ya pêncî li Duhokê dihête vekirin û li gorey gotina layenên peywendîdar vê pêşangehê bi yavên cuda cuda xwe ve girtîne û dê bo demê şeş roja ya berdewam bît. Beyar Amedî, Badînan Sad, Duhok.